Belê temaşevanên hêja li ser daxuyaniya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ez ê berê xwe bidim bajarê Qamişlo li cem mêvana xwe Xanim Selma Silêman endama Nivîsgeha Jinan di Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê de. Dem baş Xanim Selma, daxuyaniya nicatperestî û unsurî ya ku kesayetiyên Ereb li dijî rêkeftina Kurdî Kurdî îmze kirine hûn çawa şirove dikin û dinirxînin? Çima di vê demê de hat? Êvar baş, silav ji te re, silav ji te re ji guhdarê kenala we re. Bi rastî ev kesê ku ev daxuyanî kir, ev daxuyanî derxistin ê ku nav li xwe dikin kesayetên opozisyonê, rêxistinên, nizanim grûpên bi dawî nav jî kirine bi îmze û navê xwe. Bi rastî ev daxuyanî daxuyaniyek pîs û qirêj bû. Û cê şermeza, cê nerazîbûnê û cê mixabiniyê bû ne tenê li cem her welatîkî Kurd. Xanim Selme, Eger tu dengê min dikî, zam hevkarê min dibêjin. Ji dengê te tê. Belê, belê. Me got ev Belê, berdewam be. daxuyanî ne tenê daxuyanî daxuyaniyek qirêj bû û cê cê nerazîbûnê û mixabiniyê bû ne tenê li cem her welatîkî kurdî sûrî lê li cem her welatîkî sûrî ji ber ku ev kesê ku xwe neh sal xwe ji xelkê re xwe ji miletê sûrî re daxuyanîkirin ku ew opozisyonê û ew li dijî desthilat û rejîma Be'es sekinî da ku di rojê bê de Sûriyeke nû, azad, demokrat, mafê her welatîkî tê de parastî bû, da diyarîkirin ku ew mejiyê ku jê perçe bûye hîn bi xwe re xwe rahiştiye û hîn bi wî mejî danostendinê dike û li xwe tenê tîne û ê dora xwe qebûl nake. Bi rastî ev mejiyaya dixwazim ev kes nas bikin bi vî mejiyî nikarin ti carî ne neh salan 900 salî jî Sûriyek nih ava bikin û aram û ewle. Baş e çima nekê çima yekrêziya miletê Kurd qebûl nake? Çima guftugo di nav aliyên Kurdî Kurdî qebûl nake? Çima di eynî wextê de qebûl dike ge diyalogê û hîwarê nîzamê ê ku bi neh sal tişt nema bi miletê Sûrî nekir ji kuştinê, ji wêrankirinê, ji her tiştî. Bi rastî gerek ew zanibana ku ey haleta yekrêziyê çê bibe di navbera opozisyonê û kê de ewaya cê Bihêzkirina wê opozisyonê ye. Lê mixabin ev kesana xuyanê nema nema helwesta wan ne awan e, nerînê wan ne awan in, bûne ê ew dewletê ku ecindar û berjewendiyê wan dewletan cî tîne. Bi rastî em wek miletê Kurd ê resen li ser xaka xwe wek doza me dozeke rewa ye, her wiha yekrêziya me jî mafek e û daxwaza miletê me ye û eynê wextê de jî Niha bûyî di roja îro de daxwaza heval û xulefaê me ne. Çima ew vê yekê qebûl nakin? Baş e, heger muzawedê li ser Encumena Niştîmanî Kurdî bikin û heger welatparêz in, baş e çima me ev dengê îro bilind bûn? Me nedîtin dema Tirkî, dewleta Tirkî dadker derbas xaka Sûrî bû. Efrîn ne Sûrî bû, Serêkanî ne Sûrî bû, Girê Spî ne Sûrî bû, hemû pê binpêkirin lê çêbûn ji talankirin û kuştin û penaberî û heta jin niha ana di zindana de ne ji Kurd û pêkhatê xêrî Kurd jî tê de ne. Çima me dengê van kesa nekir? Çima me ne di ragihandinê û ne di daxuyanê dikirin? Lê ana îro ey nêzîkayî çêbibe di nav Kurda de ew li dijî wê disekine. Xanim Selma, dema ku daxuyaniyên wiha derdikevin, ew nayê wateyê ku gavên cidî û rast navbera ENKS û PYD'ê de hatine avêtin. Lewma dibe cihê dilgiraniya wan kesayetiyên ku ev daxuyaniya nicatperestî derxistine. Belê belê bi rastî gavî baş de hatine avêtin em li hêviya gavî din in jî rastî di demê bê de jî gavî baş bên avêtin ji ber ev daxwaza miletê me ye daxwaza miletê me ye ji dil ku ev ev her ev etrafên me kurdî bigihên û ji ber vê yekê jî evana vê yekê aciz in û naxwazin li dijî wê derdikevin. Belê. Xanim Selma kîjan alî li paş vê daxuyaniyê ye? Tevî ku gelek nav çi ereb, çi kesayetiyên ereb bin çi jî kurd bin. Yanî navên sexte, tezwîr di wê daxuyaniyê de hatibûn eşkerekirin. Aliyên ku li paş vê daxuyaniyê kî ne? Belê belê hebûn. Bi rastî wek ev daxuyanî bi wan nava hat derxistin lê cînî dijîn ji birayê me ên ereb ê pêkhatê din jî dan xuyankirin li ser ragihandinê li ser rûpelê xwe ê civakî got gihayê wan ji vê ji vê naveroka vê daxuyaniyê tune û ewan bê wan hatine navê wan hatî daxistin. Bi rastî ewan jî dengê xwe gihand me û em bi hêvînî jî û em di wê baweriyê din jî wê deng bî wilo jî hebin ê wek me ne ê bi mejiyê vekirî difikirin û ew jî wek îtîrafê bi mafê miletê Kurd dikin wê hebin ev kesana. Em dibêjin em wek Encumena Nîştîmanî Kurdî ji destpêka şoreşa Sûrî de wek me doza mafê xwe kir, me em li tenişta miletê Sûrî jî sekinî Û em dîsa jî dibêjin em li tenişta opozisyona a rast û dirist in, ne a ku bi nav bi û miletê xwe dixapîne. Em dîsa jî vê yekê jî dibêjin. Lê em dijî wan kesê ku dijî mafê me bin, bi rastî ev yekrêzî wek em dibînin rast e. Em wek laşekî, wek kutlakê di hundirê îtîlafê de ne. Lê taybetmendiyek me jî heye wek Encumena Niştîmanî Kurdî. Girêdayî bi netewa me re, bi rastî em vê jî qebûl nakin ser xwe. Belê. Xanim Selma di daxuyaniyê de hin navên berçav di îtîlafê de yanî kesên ku heta niha îmze kirine û heta niha jî tu helwêst nedane. Navên kesayetiyên berçav mezin in di îtîlafê de di vê daxuyaniyê de îmze kirine. Ew yek wê çawa bandorê di navbera têkiliyên di navbera ENKS û îtîlafê de bike? Ê bi Xwedê em bi hêvî ne. Em bi hêvî ne ev kesana helwesta wan erênî be, helwesta wan wek roja yekem xwe derketin li dijî desthilata Sûrî û xwe dan xwe kirin nûnerê vî miletî û doza maf û miletê vî miletê Sûrî xwestin bi hemû pêkhatiye wê û em jî wek pêkhatiya a di dwayî sereke ni tê de Ge ew jî bi rast û rast li tenişta me bên û bi îtîrafê bi vî mafî bikin wek giştxwer dixwazin ji mer jî wek miletekî Kurd î Sûrî di hundirê Sûrî de. Belê. Xanim Selma, di demekî de ku divê aliyên Sûrî li hevdu kom bin da ku rejîma Esed birûxînin û rewşa Sûriyê wekû berê vegere, ev krîz were çareserkirin, dengên wiha derdikevin. Ev deng dikevin xizmeta kê de? Elo, bes pirsa te, birêz pirsa te deng nehat min. Xanim Selma, tu dengê min dikî? Elo, belê, belê, kerem. Belê. Pirsa min ew bû ku di vê demê de divê ku aliyên Sûrî, Kurdî li hev kom bin da ku çareyekê ji krîza Sûriyê re bibînin, da ku rejîma Esed ya ku ji 2011 de heta niha Gelek hejmarek kesayetî, hejmarek kes li Sûriyê bi tawanan bi binpêkiran rabûne, divê ku li hevdu kom bin da ku vê rejîmê birûxînin, lê di heman demê de dengên wiha, daxuyaniyên wiha unsurî nicatperestî derdikevin. Ew daxuyaniyên wiha dema ku derdikevin ji aliyê opozisyona Sûriyê ve dikeve xizmeta kê de? Belê, belê, xuyaneyê wê ew daxuyanî têkevin xizmeta rejîmê de, xizmeta kesê naxwaz çareserî ji vê krîzê re eva ku neh sal berdewam û wêranî û miletê miletê Sûrî di bin vê zehmetiyê de û di rojê îro de ev zehmetiya aborî jî do ku rojê herî zehmet li ser miletê me derbas dibe û dikeve xizmeta wan kesa de bi rastî ê ku dixwazin ev çareserî nebe ji vê krîzê re. Belê. Gelek spas Selma Silêman, endama Nivîsgeha Jinan ya Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ku ji bajarê Qamişlo tu mêvana min bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.